Li seranserê Iraqê bi awayekî germ û gur birêve diçe. Partiya Demokrata Kurdistanî jî wekû aliyekî sereke li ser astê Iraqê bêguman kempeyna hilbijartinên xwe birêve dibe. Kempeyna partî ciyawaz e. Ji ber ku bes behsê projeyên xwe dike, destkeftên xwe dike, behsê hindê dike gel û çawa li Iraqê ew binamayên ku Iraqa nû li ser hatiye damezrandin weke dirûşm jî û cêbicêkirina destûrî jî dike şert ji bo ku rewşa Iraqê çareser be êdî Rewş asayî be. Weke Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî ku hevdem cêgirê Serokê Partiya îro gotî ku ew amade ne alîkariya Bexda bikin, ew pêşketin û geşekirinên Herêma Kurdistanê heye bo deverên din yên Iraqê veguhêzin ji ber ku deverên din yên Iraqê wêran in ji aliyê xizmetguzariyê ve, kehrebê ve, jîngehê ve, her aliyekê ve. Profesor Doktor Şêrzad Zekeriya kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê li Bazna Dihukê niha li bajarê Zaxo digermê ye. Doktor, dema te baş be. Helbete kempeyna partiya hilbijartinan komeke xastekên cidî hem yên Herêma Kurdistanê hem yên vejandina Iraqê û rizgarkirina Iraqê li vê rewşa çeqbestiya aloz vê ye. Bû gelo. Deng. Alo. Belê. Belê doktor, niha tu godariya min dikê doktor, ez hez dikim baş mehay jê kebî da şên diyalogêkê baş bin ser vê pirsê. Belê belê. Erê. Doktor, me got partî bernameyê ciyawaz el aliyên din yên siyasî. Aliyên din siyasî bes tên tavêne beramberê xwe û rexnê lê digirin û girre girr û hirre hirre wan e. Lê partî bernameyek e, dibêje em dixwazîn ser astê Iraqê xwe rê pirsgirêkan çareser bikin. Ezmûna li Herêma Kurdistanê hebû deverên din yên Iraqê jî bêne veguhestin. Mîna îro Serekwezîrên Kurdistanê li Hewlêrê ev yeke teekîd kirî. Me besta we çi li vê yekê gelo? Belê zor spas. Taman partî her ji damezrandina xwe sala 1946 projeyekê neteweyê Kurdî bî her wesa projeyekê niştîmaniyê Iraqî bî. Partî xebat kiriye bo pêşvebirina rewşa siyasî û aborî û civakî li ser astê Iraqê hemiye her ji damezrandina xwe sala 1946. Û ji ber hindê ji serdemê şoreşa Eylûla Mezin ji dirûşmê partî ew bî Demokratiyet bo Iraqê û mafê otonomî bo Kurdistanê. Partî dirêjahiya xebata xwe xebat kiriye bo Iraqeka avedan, Iraqeka demokrat, Iraqeka azad. Ji ber hindê ji noke ji berdewamîdane bo wê prosesê. Partî piştî sala 2003 piştî roxana rejêma çoyî li Iraqê, Bexda çoye, partî çoye Bexda projeyekê niştîmanî, projeyekê avakirina Iraqeka demokratî. Ji ber hindê ji binemayê destûrî ew ta Iraq li ser hatiye avakirinê binemayên pêşkeftî bî. Belê pêgirî vê destûrî nehate kirin. Yanî her ji serdemê 46ê heta no ke ev e rêbaza partiye û ev e rêrewekê rasteqîneyê partiye. Partî ne kar dikitin tenê bo Iraqê belku bo Kurdistanê belku Partî baweriya hey divêtin welatekê pêşkeftî li Iraqê bêtin avakirinê ji ber hindê ji Cenabê Serok Barzanî tekîd li ser wê çend dike ku xala şeş xola şeşiya Parlimanê Iraqê bo parlimantarên partî dê ciyawaz bitin. Parlimantarê partî wextê çite Bexda ne dê bi tenê parlimantarê Bazina Duhok û Hewlêrê Silêmaniyê bit û Kerkûkê bit yan Mûsilê belku dê nîneratiya hemî Iraqê kitin, hej Besra bigire, Simawe bigire, Nasiriye bigire, Kofe bigire, Kût bigire. Eva henê barekê dîtirê giran yê deynatiye ser ser milê parlemantarên partî, çunkî partî dê hewl didin wê tecrübê ewel Kurdistanê hatiye cêbecêkirinê bibitine deverên dîtirên Iraqê. Helbet tecrübe heger rêk lê nehatibiya girtinê li Kurdistanê ta gelek gelek pêşkeftîtir bidin û Iraq hemî şetin mifayê ji vê Tecrûbê wergirtin bo nimûne kertê karebê û gelek kert avedaniyê û kertê keşt û gozarê û gelek kertên dîtir ji dêşên mifayîş Herêma Kurdistanê wergirtin. Mercekê çi berbesta nedeynine ber hikûmeta Herêma Kurdistanê ku pitir pêş bikevit. Belê Diktor, helbete partî terkîzê li ser cîbicîkirina xal û bendên destûrî dike. Tu zanî destûrê Iraqê li 2005 an hatibû nivîsîn. Ev destûre Iraq kiriye welatekî federalî. Iraq hemû şêwazên hikûmraniyê tecrûbe kirine lê serketî nebûye. Melekî hebûye, melekî destûrî hebûye, komarî hebûye. Niha sîstemekê parlemanî heye. Dê di çarçovê vî sîstemê parlemanî de zorîneya siyasî ya tayîfî tête bikarînan dijî berjewendiyên her sê çemkên sereke. Bêguman şeraket û tewafuq û û tewazun hatine piştguhê xistin. Kewata partî vê carê terkîzê ser han dê diket. Pêwîst e destûr bête bicîkirin. Hîm çi bawerin gelo bi dîtina we vê carê dê şên? Ev guhertinên ku çêbûye Iraqê îcbar kin ku fiilen destûrî cêbicî bikin. Herbet her gel damezrandina dewleta Iraqê, dewleta Iraqa melekî, dewleteke melekî bi destûrî bit parlemanî biten, bes pêgîrî van binemaya li dewleta Iraqa melekî nehate kirinê. Piştî hingê wextê dewleta cumhurî ji cumhuriyet jî hatiye elan kirinê sala 1958 dê hemca binemayê dewleteka demokratî hatine avakirinê û 2003 jî ev ev tecrûbe henê hate gorînê hate nehate cîbecîkirinê ku Iraq berev dewleteka demokratî bitin. Mezintirîn bac xelkê Iraqê dayê ew ne demokratîbûna Iraqê bî. Mezintirîn bac ew bî Iraq tûşî çendîn karesata bî. Evroke li Iraqê gelek gelek muhim e bawerî bi şeraketê, bi tewazinê, bi tewafiqê bête kirinê. Ev her sê şirîkatî û hewsengî û lihevkirinê li Iraqê evroke gelek gelek muhim e. Partî û hemî hêzên siyasî yên Kurdî evroke li Bexda daxwazkirî ne û yê kar dikin bo wê çendê li gel hêzên dîtirên Iraqî edmiyan ro. Taban tewazinekê bê xinevî nesîcê Iraqê. Ev roke nuqteka gelek gelek muhim e, xaleke gelek gelek muhim e li Iraqê dê çê biten. Xerîta siyasî, nexşê siyasî li Iraqê dê guhorîneke bi ser de yê. Ji ber çî? Çunkî sunne dê taze yêne di emeliya siyasî de, prosesa siyasî de. Hatina sunne vê quwetê eva yekem car e sunne dê bi hêz êne di prosesa siyasî de. Helbet jimara kursiyêt wan dê li Iraqê zêde bin, yê şîa ji dê êne kêmkirinê. Em kurd jî lazim e Xasatan partî bi hêz biçine Bexda. Ji ber çî lazim e em vê tewazinê bi ragirin hem di navbera Şîa de û hem di navbera Sunna de. Xaleke gelek gelek muhim e ew li vêrê em ê girtî bine li Bexda, em berevaniyê ji mafê gelê Kurdistanê bikin. Çunkî şerê me li Bexda di xola şeşê de dê şerekê ciyawaz bitin. Sunne bi hemî şiyanê dixwest mişkila me ya esasî îhtîmala bikevite li gel Sunna. Çunkî Şerê me yan bêjin sîraa me, milmilaniya me li ser deverên 140ê hemî li gel deverên sunnî ne. Em dê çawa di miamilê li gel wan kirin, em ê çawa reftarê li gel wan kin. Ev e hemî ecîndayê siyasî ne dikevin beramber qiyada siyasî ya kurdî li merhela bê de. Hatina sunna vê quwetê, vî hecmî ew ê em dibînin di her ragihandinê de bit yan ew deng û basê digihine me rastî. Divêtin em plana xwe hazir bikin, em biçin Bexdayekê, ev Bexda henê Navbera Sunna û Şîa de dê guhorîne vê milmilanê de dikirinê û em ji bîr nekin muadila muadila duwelî jî dê ten guhartinê. Fe em wekû partî lazim e bi hêz, bi eqil em biçine Bexda. Ji ber hindê ji partî baweriya heye di vê qonaxê de eva qonaxa hîwarê ye, diyalogê ye, têgihiştin e. Kawdanên Iraqê derekî dê guhorîne bi ser devera Rojhilata Navîn ê te kirinê yan ne? Eva xaleka dîtir e, em dê wê dine rexekê. Bes di vê qonaxê de partî bariye bi şeraketê ye. Şeraket, em biçin li wêrê em bibin şirîk ne tenê pişikdariyê bikin. Em şirîk bin di prosesa siyasî de. Ev e mihtacî ezmanekê qewî ye û eqlekê ye. Nuqta duê hawsengî ji em tewazinê di navbera van hêza de bikin, navbera mesalihê di xwe de bikin. Ev e nuqta gelek muhim e. Ev e ji mihtacî kesanên akadîmî ye, ilmî ne, xwedan zanist in, xwedan Dîrok in, bizanin dê çawa hewsengiyê, şexsiyeta, karîzmayeka qewî hebin li Bexda bişin dê çawa bazarê tewazinê li gel layenê dîtirê ereba hem sunne û hem şîe tu dê çê bazarî vê carê gel duwakê ne gel layenekê kê. Nuqta domayekê ya li hev kirinê qiyada siyasî ev biryareya day em li Iraqê lazime zimanekê nerimtir me hebitin em sazanê bikin Ew dê çendê bo me hêlin, em dê çendê bo wan hêlin. Ev e ji mihtacî hikmetê û eqlî ye û zanînê ye ya ji me divêtin ew kesê biçite Bexda evroke ev sîfete li dev hebin. Belê, cenabê profesor derfetê divêt em ê pêtir behsa vê nîqaşê bikin. Bi taybetî ew xala cewherî ê biçîte parlemanê Iraqê pêwîst e çawa li cîhana parlemanî û karê parlemanî têbigihêt, xelk pêwîst e ser vî esasî çawa bariyê bidite kandîdan. Lê bangeşa partiyê heye li Rewandizê. Birêz Sîdat Barzanî daxve, Birêz Diktor Şêrzad Zekeriya kandîdê partî li Zaxo digel me bû.